Yani em bêjin dema gund ava bûye nav kevin hebû. Na, nav kevin hebû. Ji berê de dibêje Elî Ji berê de hebû. Ê dema berê de bîrê avê hebû tişt hebû. Tişkî xuya tune bû. Çi dengê xwe xweş tê. Dibêje mirîşka mirîşka Kobanê lê vê carê em ne li Kobanê ne em li Amûdê ne. Ew dîtina me hevala stran û civîn. Zanê xwarinê Kurdî gelek hene ha. Gelekî Bes em xweş winda in jî. dibin. Û gelekî xweş in jî. Ne? Bavê te nexweşî bi destê wî rehet dibû? Ne? Dem baş temaşevanê me ezîz. Ez bêvî dikim hemî baş bin. Tenduristîk baş em ji we re dixwazin. Em hatin li gund me dî girek heye. Ekîba ax welat got ka em herin ser gir. Hema em jî derketin ser gir. Binêrin ev deşt hemî xuya dike. Ji ber ku berê ji vir re digotin beriya Mêrdînê. Berê em bêjin ev hemî girêdayê Mêrdînê bû. Berî sînor çê bibe. Lê gundê Nehamlê jê re dibêjin gundê Elî Guranê. Ev gund dikeve ku derê başûrê bajarê Amûdê bi 20 kîlometr. Bi me re bin em jî bi hev re derbasî gundê Elî Guranê bibin. Em ê bi hev re nas bikin. Kerem kin. Temaşevanê me em derbasî gundê Elî Goranê jî bûn. Me xwest em gundê Elî Goran jî nas bikin. Ji xwe mamoste Mehmûd merheba ji we re. Ser çava, ser çava hatine. Mamoste te dî em ji xwe gund bi gund digerin. Em dixwazin ev gundê Kurdistanê, gundê Rojavayê Kurdistanê em dîroka wan çi ye, çanda wan çi ye em belgeh bikin. Yani di rêya camerê di wek we re. Ser çava hûn. Sabê. Em dixwazin ki gundê Elî Goranê jî nas bikin. Ev gundê Elî Goranê navê wê ji ku hatiye? Gundê Elî Goranê navê wê Gora Elî ye. Bi taybet em bên em zanibin Gora Elî çi manê dide, maniya wê çi ye ne gelkî diyar e. Yanî mezinê we ji we re negotine? Mezinê me ji me re gotine çîrokine istûre hene gelkî ber aqil de ne çîrokin hene. Yanî tu bê tişkî wilo yeqînî xuya na. Ka çi dibêje mesela? Yanî dibê belkî pîrekek hebû bi halkî bû di meha xwe de bû û wefat kiriye. Dema ew daxistine gorê û piştî definandine zarokek jêr çêbûye ew zaroka hanê derdiket û dîsa vedigeriya gorê û mezin bû navî Elî bû ser vî navî piçkî wilo rengekî istore tê de heyî ne gelkî û divê yanî çîrokek din heyî dibê belkî wek dibê muamerak çêbû kevin û kuştinek çêbû û ew ê hatin kuştin ji vî gundî bûn. Taybet yekî gelkî navdar bû, navî Elî bû û li Elî Goranê veşartin û gund ser navî çêbû. Yanî em bêjin dema gund ava bûye nav kevin hebû. Na, nav kevin hebû. Ji berê de dibêje Elî Goran. Ji berê de hebû. Ê dema berê de bîrê avê hebû tişt hebû. Tişkî xuya tune bû. Ge hebû jî veşartî bû. Mesela niha em bêjin girek li ba we heye, gir. E. Ne em bêjin ser wê girî, li kêlaka wê girî tişt hebû, tiştê kevin. Tirb, tirbê gi ne xuya bi, tirbê gi ne xuya bi hestî ma hestiyê tirba. We wêne ma tiştekî wilo xuya tune bû. Ama bes navê wî li gund Ela. Navê gund Elî Goran. Elî Goran û ji berê dû. Ji berê di navê gund Elî. Tirbê hatî yek Elî û ji tirba wî jê bêje. Ev çîroka nav. Baş. Ê em ê ji gundê gundê we kê ava kir? Gund kalkê me ava kirine û meriv nê wan jî bi wan re bûn û hin hin jî ne meriv bûn jî bi wan re hebûn. Em ê ji navê wan kî ne? Mehsûbê ser wan. Navê wan çi ne? Zarwê Şêxê Elî bûn. Mala Şêxê Elî bû, zarwê Şêxê Elî bûn û sê mal merivê wan in û hin malên hebûn jî wek dibê pêk hatiye nav wan bûn. Bi wan re hatibûn gund, gund ava kirin. Destpêkê kalkêm Hec Elî hatiye gund û di pê re birî wî hatine Hec Hemad, Hec Dawid, Hec Xelîl, Hec Yûsoyî. Û meriv nîwan din hene mala Xizêm in û mala Mistefa ne, ev merivê me ne. Hemî eşîr yek e? Hemî eşîr gebekî ne. Hemî gebekî ne. Hemî gebekî ne. Ê niha gundê me çend mal ne? Ê ji wan ji van mala ana em teqrîba 20 mala bêtir çêbûn. Di gunda? Di gunda ne. Niha gund gelekî kevin e. Gund dîroka wî ji berî sed salî de ye. De ema em jî miletê we çûne bajara. E erê ji van ji va ji vî gundî ê di gund man 20 mal hene bes belkî zêdeyî 20 mala û 30 malî jî li bajaran. Li kijan bajarê ne? Li Amûdê ne li li Hesekê ne. Ê pirê wan Qamişlo hindik li Amûdê ne û li Hesekê ne. Di gundê we em bêje Elî Goranê kengî dest bi xwendinê kirin? Elî Goran xwendin jî gelkî kevn e lê. Yanî xwendin dikaribî hema nêzîka şêstî medrese li gund heye û xwendin lê çêbûye. Mamoste li cem me hene temenê wan zêdeyî 75 sala ye. Wek navê wan çi ne? Wek mamoste Ferhan heye, Ferhan Mistefa heye, mamoste Nihiyet Elî heye, mamoste Ebdurehman Elî Ebdurehman Şêxê heye, mamoste Mehmûd Şêxê heye, mamoste Mehmûd Elî heye. Ev ê gihatin bîra min û hinek Mamoste bûn ew na? Giş mamoste. Lê em bêjin ê şehada cameyê birine. Em bêjin ê zanîngeha qedandine di gunda. Mesela bûne bijîşk, mesela bûne hendezyar, bûne parêzer. Evane wek dibê nifşê piştî wan e hene. Bijîşk jî hene û endezyar jî hene û bijîşk Doktor Edîb, Doktora Maha, Doktor Doktora Seher, Doktora Sarab, Doktor Ebdulezîz, Doktor Îbrahîm evana ev jî doktor ji Elî Goranê ne. Û li medresa Elî Goranê jî xwendin. Belê. Û endezyar? Endezyar, endezyar bes doktora di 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 hendesê de yî Besam, Besam Elî yê, Buşra Elî, İsmaîl Elî. Parêzer? Hene di gunda. Parêzer yek di du hene. Samiya Samiya Eliyê. Baş e. Yani em bijî asta xwendinê baş e. Ji xwe zimanê Kurdî ye. Ana zimanê Kurdî ye. Ji xwe tu yek jê mamosteyê zimanê Kurdî ye. Zimanê Kurdî me. Çend mamosteyê zimanê Kurdî hene? Di gundê. Di gundê du mamosteyê zimanê Kurdî ne. Ey din kî ye? Mecid. Mecid. Mamoste Mecid. Keçik? Na jin tune ne. El na mam dibistan di gund heye. Dibistan di gund heye. Mamoste yani jin tune ne. Mamostek jin heye zimanê beyanî di İngilîzî û Erebî. Ew ji ku ye? Ew jî ji gund. Ew jî ji gund e? Baş e. Em werin behsa debara jiyana we bikin. Debara jiyana wek hemû gunda çi gundê heye sewal in û çandinî ye. Çandinî. Ava we li vir heye? Ava ji bo karê zîraetê ya ji bo vexwarinê? Erê ji bo çandinê, ji bo vexwardinê. Ji bo çandiniyê heye av. Bi temamê gund bîrê wan hene. Lê rewşa bîra ne ew rewşa wek berê. Tu zanî rewşa bîra di van sala de bê çilo bûye. Bes hey. Çend bîr di gund de hene? Bi Xwedê dikaribê belkî hema her malek bîra wî jî heye. Baş e. Wan behsanekî vegerin dîsa vegerin kevin. Berê oda mêvan hebû. Berê oda mêvana hebû. A kî bû? Kalkêm Hec Elî muxtarê gund bû. A wî bû? E. Oda heye, heye na heye? Ne oda kevn xera bû. Oda kevn xera bû, kalo çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Û zarokê wî jî çûn rehmetê. Taban apê bavê min e. Anha zarokê zarê wî hene. Û baş umûr. Oda hîne hîne ne sekinî oda. Oda bûne odê malê. Her kesî oda wî heye. Oda û muxtar odê malê. Oda hecî heye ala layê layê wî ye. Oda wî malê. Baş e. Kam were ba te jî. Navê te bi xêr? Navê min Ebdî Layê Mihemedî Hecî Hesên ji gundê Elî Goranî. Ser çav ka bigir makê. Na tê bigir tu sehafî tê bigir ne ez. Tamam. Bêj. Tu çi ser gund zane tu kanê çi bêjê? Walla wek layê apê min got ev layê apê min ji min mestir e bi emir bi salek ji min mestir e. Wek ku got wilo yanî tişkî zêdetir cem me tune yî. Bes tenê em dixwazin bêjin ev gundê Elî Goranê gavag însanê me kurmanc li me gudarî dikit bê gund. Berawirê Nezrag no em nizanin li me nenere. Ez karim bêjim gundê Elî Goranê ser deh textora jê ana textoriyê dikin û hinek jî hîn wê bikin. Wek ana jê lê zêde bikim dektorê menî ê cîraha amê Edîb Elî, xwawî Meha Elî, xwawî din Serab Elî, Birî Ebdilezîz Elî, Seher Elî, Mehmûd Brahîm Mehmûd Silêman Elî ev jî ana hîn îxtisas dike. Besam Nihiyet Elî ev doktora zîraa pê re yê. Temam yanî hîn jî belkî hinekî din hen min ji bîra kirin. Muhendisîne me jî pir in Bişra yê. Elî Nihiyet Elî ew jî muhendisê petrolê yê. Temam laya pê min got ku hinek ji me hinek li Amûdê ne û hinek li ji me li Hesekê ne. Rast e. Bes ana malbat nî me li Elmanya jî hene û li temamê Ewropa jî hene û ev ê ser diştexilim layê min jî li Elmanya yê. Ji bo ku însanê kurd zanibe em ji 30 salî di û 40 salî di jî zanin û em xwedî şehde ne û em xwedî ne bes dektor xwedî dektoran e. Baş e, em gelek spasî we dikin. Mala ava bê. Tiştî din zêde heye? Tiştekî din tune, saeta we xweş be, ehlen û sehlen, em ser çavê me hatin. Gelek spas, saeta we xweş. Çi dengê xwe xweş tê. Dibêje mirîşka mirîşka Kubanî lê vê carê em ne li Kubanê ne em li Amûdê ne. Em mirîşka Amûdê ne. Temaş varên me. Em derbasî cem camêrikî bûne ew sewala xwedî dikê lê rastî jî sewalê wî cudabûnek wê heye. Ne wek em bêjin Cara yekemîn ez dibînim yani belkî wê jî temaşevanê me dibînin yani çawa em bêjin mirîşk û gelek sewalê din jî vir hene. Semir çawa tu baş e? Ser çavê Em were ba te. Navbera min de te de sînorek çêbûye. Ka çawa vedibe? Allah derê te jî baş e. Tamam bi xwe çêkirî. Ne? Berê. Ev te bi xwe çêkirî. Berê. Tu çawa tu baş e? Ser çavê min hatin û çawa bi xêrê hatine. Elî Guranê xweş e? Wellahî pir xweş welatê me xweş. Ne? Gundê me re xweş e, mala me re xweş e. Ciyê bav û kalê me re, ciyê me re lê çê bû her derê xweş. Erê, lê mirîşkê me? Mirîşkê me jî xweş in em dixwazim wan pêştir bixin xweştir bikin. Ya Semîr, ez tişkî bêjim. Bi rastî jî ez cara yekemîn ez vê mirîşkina dibînim. Hevalê me ev mirîşkana Ew çawa destpêka pê wek dibê me karê wan kir. Me wilo me jî dîtin meselen tişkî wek dibêjê nihê li cem me me ji xwe re meselen cotek di du siyak anî lo ji kêfa serê xwe re bû wek ji mereqa xwe re bû. Te cara ewil yekemîn te li ku derê dîn? Cara ewil yekemîn ew ekter şî meselen me mutabaa sefhatê Facebooka dikir tiştê wilo me dî ev mirîşk ne wek evê menî ê welatê me ne tiştî nih hene meselen. Erê. Me ji başûrê ê Kurdistanê me wek dibêjê sêtek teqmek di mirîşk û dîkek me anî vê dekê û ji kêfa serê xwe wilo wek dibêjê me çêçik ji wan derxistin hêk ji wan derxistin. Belê. Û me dî wesen wek dibêjê iqbal rexba miletê me ser heyê. Hêdî hêdî mesela îca me tewirand me kir wek dibê me kir kar me kir îşek Karek ji xwe re. Karek ji xwe re. Yani destpêkê mereq bi te re çêbû? Destpêkê mereq bû. Heta roja îro jî mesela pirê wê mereq e. Na bile ev îşk ev jê min çi dîkê çi ev? Evaya jê dibêjin berahma bark. Barûke ê kum ser serê wan. Dikanê rajê? Ez karim rajmê. Ka bine? Ka makê bide min? Ka bine ji bo temaşevan bibînin he? Navê xwe çi ye? Navê xwe evaya dîk evaya berahma bark. Bark motlit fiddi evaya. Ev yani kija welatî bêtir hene? Wellahî evana tehcîna wan hinek wek dibê li welatê me çêbûn hinek jî li Ewropa çêbûne. Ewropa. Tedî berê dîkê şer hebûn şer. Yani ji gunda diçûn gundikî herkes dîkê. He. Di vê mentiqa we em jî herêma we ji vir hebû. Evana pir aliyê Amûdê û Derbêsiyê û meselen avan kêfan ji vê mereqê re hat şer û berra hevdû din. Ew cilo kêfek bû. Niha ji cem wan meselen evana ji cem me hene ka bira. Ka dîn wê dînê? Evana hene bes ka wek dibêjê ne ê şer in ê rewşê ne bêtir. Yani biçkî silmî ne. Tadêl hev nakin. Ew ê şer gelkî. Ê şer kijan e? Ê şer cem me tune. Tune ne. Ez wan nikarim bihewînim. Ev jî wek van e? Avana jî nefsa wan ava ya mirîşka vî dîkî. Ka wê jî bigir ka. He ji bo te maşvan bîne ne. Binên û tedî çiqa xweşik e. He. Ev hêkê vên van çawan e? Ev hêkê wan nefsî mirîşkê ê malê nefsa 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 tewqîtê dibin çêçêk nefsa hêkê yê. Yani ew jî mirîşkin bes rengê wan xweşiktir e mesela tiştê wan xweşiktir meyzatê wan mesela hêka bêtir dikin. Hûn van difiroşin jî? Em hêkê wan difiroşin, em çêşkê wan difiroşin. Çi difiroşin? Yani eyne wek hêkê din lê? Mesela wek dibêjî fiyetê vana heqê wan her hêkek bi du dolara tê firotin. Du dolar. Ew hinek kenê bi sê çar dolara tên firotin. Bes em jî li gorî millet mesela milletê me wek dibêjî şoreşekê de yî karekî divê em jî alîkar bin vî modoyê me piçkî erzan kirî. Yani ferqa niha bêjim me jî hêkê vê vê de ferq gelek ev du dolar. Ew ê din mesela 2000 Sûrî dikin ne tişteke ê malê. Ev yani 20000 ev teqrîben. 20000. 20000 Sûrî, a din 10000 Sûrî ye. Ama xelk dikirê, dibê. Xelk iqbal ser gelkî pir e niha li cem me meselen nîzama wan sîstema wan çilo yî meselen em dor dor mesela anek te bê deh yek şter lazim e kurkek te ketiyê ez ê navê te yaz bikim dorekê şter deynim Ez ê bêjim meselen îro me bêjin çarşemê ji te bim sebta wê wir lehda bê wir wê emanetê te hazir be. Xitma menî a mezreeyê heyî em wê xitmê li wan hêka dixin meselen gava ew hêka nebû çêçik heqê wî wî camêrî hatî birî gemjêr dîsî biguherin. Em vî rengî kar dikin mesela. Baş e. Ê min ya çika ez nizama min. Ka mira te re em hen wê yarî jî. Avana jî hene em çawa herin wî yarî jî bêtir hene. Erê bes çika em derbas wê. Xwazê sinf bi sinf bigere yanî. Ev nihan vir. Ev hinekî cudabûna van jî heye. Ka derî ve dikure? Deriyê wan wa duyarî rî. Divê lê re. Ka em hen wê yarî. Merhaba. Çawa ye tu baş e? Navê te? Çi ye? Hemû di navî. Ha Ereb e. Ereb. Tu ji ku derê? Minên? Fas. Neşe Fas. Ku derê dikeve va? Ebu Fas. Şeddadê. Şeddadê. Her bijî Şeddadê. Ev mirîşkên Hevalê min ev ê pembon e. Vana ê pembon e. Pembon nisbeten ji perîkê wan wek pembo tên yani. Ka yekê raje. Kam yekê raje tim ji. Belkî em nizanin em rakin belkî em nikarin. Em tune ser hesabê we ne. Ji bo temaşevan binê ne. Kerim. Ka. Binê ne çavayê. Ew ya meyza wan çilo ye şevalê xwe bêjim. Ev pembo pirça wan e, riya wan e. Goştê wan şîn tê meselen. Tiliyê wan ji xwe re guhdar bikin mesela tiliyê wan pênc tilî ne. Ê mirîşkê mala çar in. Ê vana pênc tilî tên. Parîkê wan hemû pembo tên mesela. Ev mirîşkê pembo ne. Ê ji wan re dibêjin qutnî. Ev ji giştî wilo ne? Ev giştiyê vana pembo ne. Na ev çend çend we'ba te hene? Ev vana li vê hewşê mesela new'ek di di siye çar pênc şeş Heft new mesela wana qezim in ev şama melekî ne vana. Heft new li vê jikê hene. Li hewşa din dor daha hene. Ew li wir jî hene. Em ê ana her. Kamer wir jî. Ka min te re bê mayka te. Kerem kir. Xwarina wan çi ye? Xwarina wan em ji wan çekilîn. Mesela genimê alafê ê cahiz ê em ji mamela tînin. Garisê, şinkayî. Ev ava van li vir e. Çêrek çêrek jî heye, berx jî hene. Serê welî derî pişkîniz bi serê welî nekin. Li vir jî berx jî hene. Li vir evana berxên pezên ji bo malê go şîrê malê go te dî ma me gunda bi divê mere tiştê mere giş ji malê be. Belê. Kerem ki derbas. Ya hadi. Li vir jî mirîşk hene. Li vir jî hene. Elok jî hene. Elok jî hene ve elokê em lê dikine vê şolê. Ev bêtir feretir e vir. Vir feretir e. Ev vir ciyê wek dibêjî entacê ye. Valla. Mesela ka bi çi di bala te dîm karin lemha kulo zû jî çêkin û karin Ka tiştê ez te tişkî nabin ka tu bi ser biştexil hema. Qeyo ka kirim kine valla. Hema tu çi zer zane bêje. Em ê ji vê qorziyê dest pê bikin meselen evana berahma Blue light in. Blue light ew ê spiyê ge qirikwa wan şînê Fatih tê mesela. Ev aya sinfekê. Evana spiyê sade ne. Sade spî ne ji wan dibêjin berahmê ê gewr. Li gor zimanê me Kurdî. Erê. Evana light Amerîkî ne. Evana wek dibêjin li Amerîka hecinîn ev rengî han derket. Berê tebayî hindî ê zer bûn e. Evana şixulê me ne. Vana me ji xwe li ciyê xwe li welatê xwe hecinandin. Gerekî çinî xasê me rê jî hebin. Melo say. Mesela hema her tiştî mere cem xelkê cahiz bînî jî nekar. Belê. Çinar vê mero jî derxê. Belê. Evana bara hema jêr dibêjin siblaş selemon. Belê. Selemon ê sor sor û şîn selemon bilûne. Yani wek bê sorê bi ser şîn vê. Ê selemon siblaş gold yani wek dibêjî sorê bi ser zehevî bi piyê wan zehebî tê. Evana ji wan dibêjin Barahma Batrîç Hecel Ezreq bi zimanê Erebî Hecel Zehebî wek dibêj çi wek lewnê wan wek qitka tê mesela. Zerê min kehel bi reş û zerê min kehel bi şîn. Belê. Avana avana kurk bûn me wan sar kir. Mesela gava kurk dikevin ev heywan em wan danayne kurk. Em wan sar dikin cê wan dikin. Bêjim tu tenê em bêjin tu tenê van dihewînî lê gelek hene. Na wek dibêjî gelek meriv gelek heval hene van kara dikin. Îca wek dibêjî Ew li ku derê ne? Xwedê mesela aliyê Qamişlo hene li Hene ya. aliyê li aliyê Hesekê hene belkî mesela mezrean hene wek ame berfirene û belkî hinek hene ji ame bêtir mestirin mesela. Belê. Li vir jî hene? Ewa ya ciyê wan e. Ciyê wan e. Li vir dimîne? Ma kurka piç kîlo me neretibandiye em derbasî wir nabin ha. Ha, ev jî ciyê wan e. Ev ciyê eloka ye. Der dikevin. Û bera wan derxij derve. Ha, min re derxe. Evana elokê ê Amerîkî ne vana. Ka guhdar bike. Sen evana ev elokê Amerîkî ne ê welatê me ne. Ê welatê me mesela me bêjin salê 10 12 hêkatkî weznê wan 4 5 kilo ne. Ev ê Amerîkî salê 190 200 220 hêkat dike. Ji a niha dest pê dike heta payîza dawî ew hêk dike. Mesela weznê wan ên yer digihên 24 kilo 25 kilo. Belê. Ê mê weznê wan 10 12 kilo derdikevin. Baş e. Niha em bêjin tu ji bo yani kirîn firotanê tu ticaretê ji pê dikî? Ew ticaret e. Hem meraq e hem ticaret e. Hem meraq e destpêkê meraq bû piştre bû. Me pêş xist me kir. Te pêş xist baş e. Cihê wan ji te xweş çêkiriye? Cihê wan me axê giş çêkirî ji ber ax ziftanî germ e û havînî hênik e. E baş e. Em gelek spasiyê te dikin. Mala te va bê. Karekî baş e. Ser çavê min. Rastî jî dema me re nav sewala dabîne û gundê xwe bê me re kar bike gelekî baş e. Wellahî ew xweşe heval dibêjin êk nikar bi sewala hez bike yekcar nikar ji meriva hez bike. Ne? Berê. Mala te va bê. Gelek spas. Ser çavê min hatine. Ser çavê min. Saet xweş. Spas. Ya hela. Ay qewmê kur zeman naşikê û danê topên zeman naşikê û danê topên zeman kes nebe kurdên mirin kes nebe kurdên mirin kurd jîn debe jîn debe qet nakeve ala kurdan jîn debe qet nakeve ala kurdan. Em xortin renge sor û şoreşê ser bike xwîdaniya me darişan ser bike xwîdaniya me darişan kes nebe kurdin mirin kes nebe kurdin mirin kurd jîn debe jîn debe qet nakeve ala kurdan Jîn debe qet nakeve ala Kurdan. Em xort in renge sor û şoreşê ser bike xwîdaniya me darişan. Ser bike xwîdaniya me darişan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin. Kurd jîn debe, jîn debe qet nakeve. Merheba ji we re. Hele. Hûn çawa ne baş ne? Baş elhamdülillah. Sağ ol. Sağ be. Salar ne? Tu çawa tu baş e? Wallah baş. Terefa çenda ye? Şeş. Tu jêhatî ye? Baş ne xerab. E baş e. Mamostê te kî ye? Mamostê Mecid e. Mecid. E baş e. Metê tu çawa ye? Sağ ol elhamdülillah. Metê Selma ne navê te? Tu keça kê ye? Keça Hecî Nûrî me. Hecî Nûrî. Bavê te nexweşîk bi destê wî rehet dibû? Ne? Û niha jî bi destê te ye. Ew jêr bin çi nexweşe çi? Jêr dibên xirtikî. Xirtikî. Ji ber wê kêra te bi destê te de ye û ta jî destê te deze. Yadê em bêjin hinekî bavê te Gelek sala vê kara kiribû. Bavê min nayê bîra min, tê bîra min ev karaya dikir, emrî dor nêzîkî sedî kir. Ev karaya dikir, kî dihat ba wilo dikir û ca kî dihat wî nema karîbû û ca me ye. Me wilo dikir, emrê Xwedê zarok rehet dibûn. Bavê te ji kê girt? Bavê min ji xalê xwe girt. Navê wî çi bû? Xalî navî wî Silêman bû. Ji gund bû lê ji gundekî din bû? Na na ji Qezanbûkê bû. He. Seyîdî bû. Ama gundê Elî Goranê yekemîn bavê te? Eh, Elî Goranê gundê me yî bavê min lê bû. Em lê bûn, em lê çêbûn, lê mezin bûn. Bavê te sed sal kir? Nêzîkî giya sedî. Ana sax e? Na bavê min wefat kir. Rehma Xwedê lê bê. Ev çend sal e çûyî ser dilovaniyên xwe? Welle ez belkî 20 sal jî qediyayî. 20 sal? Eh, eh. Çûyî rehmetê. Rehma Xwedê lê bê. Sağ. Ê başqey bavê te kesî din derman çêdikirin yan jî em bêjin nexweşî destê wan rehet bû kes hebû li gund? Na. Ew bû û aneka li beled jî birê mil wêdekê bû xwe hikmê wan jî. Kî zarokê xwe dibirin wilo ji wan re çêdikirin ev emeliyaya rehet dibû. Li Amûdê rûniştine? Na li Hesekê. Li Hesekê. Navê birê te çi û xwa te çi ye? Navê birê min Mehmûd û navê xwa min Edla ye. He. Te temenekî dirêj û sihetê xweş Xwedê bide wan. Ew jî dikin? Ne. Bi rastî jî temaşevanê me yanî jiyana gunda em bêjin hemî wilo ye xwezayî. Yanî ji ber ku berê dixtor tune bûn. Nexweşxane tune bûn. Her kes li gundê xwe çi nexweşî çî dibû cebarcî bû mesela desteyekî bişkiya ya jî em bêjin nexweşî heba her kes li gund yani gelek gund di gunda de bîrov em bêjin çi nexweşî heba di gunda miletê gund bi xwe bi destê wan nexweşî rehet dibûn. Ne. Di gundê we de em bêjin bîrovê ya jî em bêjin nexweşî di kes hebû? Na. Jehrê te jehrê dibirin. Na na. Kes tune bû. Gundê derdora we? Ê derdora me pîrekê li vî gundî topo wê jî bîrov dibirî. Digot destê wê yî bîrov dibirî. Pîrik, ber we digot pîrik ne? Pîreka Kî hebû di gunda? Têr digot ne Edla topo ha ji vî gundê han bû ne Di gundê we kes tune bû? Na. Baş e. Em hinekî ka min bêtirî xwe em bin ev nexweşiya çêlek çêdibe ne ji vistanê. Wala kengî ne şert e. Ne şert e. Na. Qurka zaroka çi pê te heta em bêjin ew nexweşî bêre? Kuxiyan dengê lo tabiqî digon xirtikî yê. Xirtikî. Ev emeliya me ji wan çê dikir rehet dibû. Heh. Sê carî wan şer jê dikir rehet dibû. Bi rastî jî gelek cara em li gunda em dibînin lê em dixwazin hîna bêtir çê bikin. Çima ji ber ku nifşek heye bi destê wan rehet dibe. Niha ji ber ku nifşê nû kes vê karî nake. Ji ber wê em dixwazin belgeh bikin. Di kuja gundî de em bêjin kesên derman çê dikin, kesên em bêjin nexweşî bi destê wan rehet be. Ji ber wê em dixwazin wan bibînin bara bernameyê çêkin. Ka Salar? Ka her cem te? Vur vur. Ka. Na na işte alo binkê xwe bigir. Gerek çawa be? Ka yekî bidim û yek ji te. Sê cara tu çi dibêjê? Ez nikarim bêjim ez. Ez tiştê ez bêjim. Na dema tu tu tiştî nabêjê. Ka bêjî jî? Na na nikarim bêjim. Ji ber ku dibêje ez nabim belkî sirrik hebe nizam. Belkî di hindir dilê xwe de dibêje. Ji ber ku gelek em bêjin dema çê dikin tişta dibêjin yani. Gelek cara min dînî jî yani. Gerek ta bibe çend? Sê. He? Sê. Sê carî, sê carî. Sê cara te qetan? Ho xelas. Xelas. Elo rehet dibe. Qirka wî çi nexweşî tê de hebe bi carekê re. Sê cara. Yani te te carekê rû kir? Carek du carek. Du car din jî? Du car din. Di kijan demê min siba bê, nîro bê, hêvarê bê? Sibaha. Walla ne şert e. Xwedê carnan jî hesab. Êvarî jî, nîro jî, siba. Ekter jî exlebê sibaha ye. Sibaha. Gerek yanî xwarin nexwaribe? Ne? Xwerînî. Kuja rojê bê dibe. Kîjan erê kîjan rojê. Kuja rojê bê dibe. Ê de baş em gelek spasiya te dikin. Saeta te xweş. Sax be Rabbî. Xwedê emrê we dirêj bike û Xwedê Sax be me te gelek spas. Merhaba ji we re keçik nû. Çawa ne? Merhaba. Çawa ne? Navê te bixêr? Navê Fewziyê. Serçavê min merhaba. Navê te bixêr? Sena. Serçava. Hûn çi ev de ne? Xwela hevala me hevjîna min e. Hevjîn. Wallah gotinekî pir xweş a. Hevjîn. Hevjîn. Me re bi hev re jiyan bikin. Hevdû jiyan dikin. Zarokê we çend ne? Zarokê me sê lawik keçikek. Sê lawik û keçikek. Xwedê bêrê. Sax be. Ka ev keçik ev ê we ne? Ev ê cîranê me. Ka were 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 deqakê were were. Were. Ka were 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 vê keçikine xweşik û delal. Ka navê we çi ye? He? Vana. Navê te? Lav. Navê te? Arîn. Wî hevalê hev ne? Wî dixwînin jî? Baş e. Kî ji we jî hatiye zîrekê? Em giş. He? Giş. Giştî? Allah bijî ji we re. Çiqasa baş e. Niha zarokê me hemî bi zimanê xwe dixwînin. Çi baş e. Ka ev çi ye? Bala min kişand. Ev hermel e. Hermel. Hermel e. Datînin dibê ji bo çava baş li gund derdikeve wilo ji baran tê derdikeve. Ne nû mero dibizirîn û derdikeve. Ana dema biharê de çêdibe? Dema biharê de çêdibe. Li gundê we li vir çêdibe? E li vir çêdibe. Hewşa me wan gişî çêdibe. Bav û kala de ye vaya. Belê. Ev tişta ya ji bav û kala. Zanê gelek cara te dî wilo çêdikin bi bitan çêdikin ne? Bi bindira dixin. Di her mal di her malekî Kurda de hebû. Her malê Kurda de. Her malê ji bo dibê çava. Ne? Wilo dibêjin dibê ji bo çava baş. Dayikê berê hemiya çêdikir. Erê berê çêdikir. Tu ji gundê li bûka gunde? Na ez bûka gundim ji Amûdê me. Ji Amûdê? Çend sal e tu li gunde? Ev 14 sal. Elî Guranê. 14 sal gundê Elî Guranê. De baş e. Ê wekî din çi heye? Ka li vir kî li vir e? Ka em herin hinekên di matbaxê jî hene. Hûn çawa ne? Navê te çi ye? Mîla. He? Mîla. Mîla? Mîlav. Mîdad. Mîlav. Mîlav. Ha. Çi navê te xweş e. Merheba ji te re. Çawa ye? Ka xwarina te rû çi ye? Goştê û. Ka berê xwe bide kemîrê. He? Goşt û birgul û. Goşt û birgul û zalata çîk. Goşt û birgul. Û zalata. Zalata. Çiqa dema hatib gund de mirişk hene. Hema tu biçe ku derê heger mirişka wan hene. He. Na xwarina herî bê me navê te nizanê. Delal. Delal. Te dî di gunda de xwarinê kevin hene. Ne? Xwarinê we li vir kevin çi hene? Xwarinê me kevin. Wek çi yanî? Xwarinê berê dayikê we çi dikirin? Gelek nan bijî nifşî nan naxwin. Birgule, birince, berê. Saw. Şorbe çê yanî tiştê wilo. Tiştê wilo ne ku meyîrê kutilkin ez tiştê wilo. Kutilk û çi va? Mehşî. Ya Rabbî. Şamborekin. Ev tiştê. Çi ne? Qeliyê ev ê berê ne. Tu li gund rûniştiye? Li gundê tiştî nizane ji gund. Ê baş kizan em ne gan ew eyamê xwarinê berê. Dubînê we de çi? Ew ew dema we de çi ye? Ew dema we niha min çi çê dike? Anka. Birinc, birgul, mesela goştê xwe mana me tebilandiye, zalatan û tiştê wilo ne. Tiştê wilo. Tawe ne, lehm bi sêniyê yê ne. Ne eyamê berê ye. Kutayî. Kutayî na, em jê hez nakin. Na. We çê dikir berê? Ê nizah berê cama we çêdikir ê min çênakin. Erê erê berê çêdikir yani. Erê ekîd berê. Yekûn şorbe tiştê wilo pîrka me çêdikirin tiştê wilo. Ana em Mehîre. Mehîr em mîrê çêdikin ana jî em çêdikin. Ne gelek xwarinê na. Gelek xwarin berê çêdikirin ê ana gelekî em nizanin çêkin. Em negiyan ser. Bes ana wek dibê birincê kepseyî birgulê vana em zanin çêkin. Em elimîn kutilk, arox, şam, borek. Zanê xwarinê kurdî gelek hene ha. Û gelekî xweş in jî. Û gelekî xweş in jî. Ne. Ha niha tu zanê çi çêbûye her kes berê xwe dê bajara xwarina xwe hazir tînê. Hazir tînin û tên. Ca ê me em na em ji xwe li malê çêdikin. Xwarina mal herî xweş e. A malê me ro çêdike xweş e. Berê ser tufikê çêdikirin. Em negiyan tifkê jî elhemdulillah na wela. Na hedê na li gunda tufik heye hîne qey çêdikê. Gelek heb tifkê datînin ji xwe ji bo avê wan ê me em Em danayîn. Erê. Gelek li gund hene tenûr heyî, tifik heyî êm em danayîn. Tenûr tune li gund? Wela yek di doz em qey heyî. Heye? E. Ew jî nan lê naxîne. Çawa? Çêdikin. Çawa? Tawa tê çêdikin, xwarinê tê çêdikin. Yani A na eydê we çi we kulçe çênekiribû? Ey berê bes me firnê çêkirin. A firnê. Ne berê em ê jî tenûrê de çêdikin. Erê na tenûr na. Bes carna jê tawa tenûrê çêdikin, tawê tenûrê xweş. Xwarina ser ogir xweş e. E. Ava we li vir xweş e. Xwedê ne gelkî na. Ne gelkî. Ava me yê vexwarinê û a çayê ji Amûdê yî ya ji gundek din Topo yî. Ava me na. Ava me me'dûm e. Te'l e. De baş e bi gelek spasiya we dikim. Saeta we xweş. De bi xatirê we. Belê temaşevanên me çi jiyana gunda xweş e, kar xweş e. Rastî jî em li gundê Elî Goranê ne. Em derbas malekî bûn va xurtikî ji vê gundî bûn Amir. Me dî kar dike, me got ka em jî silav bikin bikin em em jî kar bikin. Çawa ye Amir tu baş e? Ser serê min sax be. Çawa Rastî jî kar jiyana. Însanê kar neke Tiştek bi wî nexweş e. Rast. Dema însan kar dike em bêjin av pê xweş dibe, xwarin pê xweş dibe, xew pê xweş dibe. Mera anu ji dara dinirek nefsa me re nefsa me re vedibe. Ne. Ber vê bayê paqij tu rê çend saeta kar dikî? Wallah hema Yanî bi siba heta êvarî em kar dikin. Tu rê siba heya êvarê. Ne siba heta êvarî yanî. Yani cara sê çar saet e. He. Yani rastî jî dema me re gund bî. Ji jiyan bê kar nexweş e. Rast. Ema me re gund bê jî her tişt xweş dibe. Dema me re kar dike. Ne? Te li vir rez çandî? Erê rez nivaya. A li vir dara hecîrê jî heye. Û ka darê zeytûnê jî heye. Darê zeytûna hene. Pezê te jî li vê alî ye. Wilo me nav hev xistiye. Hinar in. Hinar jî hene? Ka? Erê awa li wê dikê. Di wê alî de? Yek bi îva ji xwe di wê ortê de ye. Belê. Belê. Yani rastê jî he vir jî hene. Erê. Belê. O ne ne nizamê me dayî bes hema wilo gor zanebûna berî ev evê zeytûna 25 sal çêbûn me danî. Erê. Xweş 25 sal çêbû. Ev darê tirî we rez kengî çandî ev? Ev 10 sal çêbû. 10 sal. Ka hinekî em bişuxulin, kar bikin. Em hinekî maykê jî rakin, hinekî kar bikin. Hîna xwe biherikînin. Nizam. Dengê melû tê. Ka. Belkî zû da min kar nekiriye. Rastî jî zanê biçûkanê xwe de em diçûne bajar. Me karê gunda gelek nekir ama. Bes ama Ji bîra nekirî. Na me çawa ji bîra bikin? Erê. Tê vê çend saeta biqedînê? Wala ma rojê saetkê dua. Em ne ecele ser. Saetkê dua min doran xweş dikin. Yani mera bileze bike zûyê biqedê. Erê. Ne? Ev tirî derdikeve ne? Ha. He? Ha. Tiriya ve çi? Jêrbin çi? Xwedê ew jî mişekel e. Vê Şamî ye, vê Helwanî ne, Helwanî ne. Vê Dedî Sor e. gelek gelek em bêjin nû'ê tiri hene. Erê e. Na tirîk li ba me heye heta stranek ser heye. Jêr min tiriyê şiyê. Stranek heye hunermend Amir Bavê Nûrî dibêje. Dibê min ji rinda xwe re hanî lê Qufik ji tiriyê şiyê. Yani ji ber ku înkî xweş e, tama wê xweş e, stran li ser tiriyê me heye. Ji ber ku ji navçeya şiyê me ne. Tedî gelek tirê humsî heye. Newayê pir in. Gelek tirê heye. Awe çi ye heval vir? Valla va pirê Şamî. Şamî. Ha. Humsî heye, Şamî heye ne? Şamî Xweş e. Zer dirêj e. Erê. Tama wê jî xweş e. Şêrîn e. Wê jê bastiq çê dikin? Salekê tenê. Ve salek tenê jê çêker. Xweş a bastiq. A a tirî jê. He? Pîrka min salekê li vir bû qoqamê bikin bastiq. Va hejîra jî heye. Çi? Bastiqa hejîra jî heye. Na ew me çê nekir. Bes a tirî salekê me çê kir. Ard û dimsayê niza çi dixistin nav hev. He. Erê wala xweş bû. Xweş bû. Ew salek bû. Wekî din xwedê ew lo dikin mireba. He, mireba. Rêçel, kurmancî. Bi erebî mireba. Pelê reza. Xweş e. Erê wala, yani zanê li gunda de çi xweş e? Dar. Rast e. Dar hebe, em bêjin çi dar bi mila be. Xweş dike. Bayê wê paqij dike, yani oksijîna nû dike. Ji xwe taybet em bêjin havînê jî sîka dara gelekî xweş e. Dema me re rû dinê li ber sîka dara. Xweste tembûrek jî hebe. Herê la. Ne, tembûra te heye? Tembûr heye wala. Heye? Ka tembûra te? Tamam. Te tembûrê dixê? Wala wilo. Kî hunermend heye di gundê we? Ne hunermend mesela tembûrê jî wala pirê gund yanî lê dixin şebabê gund. Him distirên û him ji xwe berî çend sala jî civatê me ev odaya ciyê rûniştinê nedima. Kî ne stranbêjên gundê we kî ne? Ya Ehmed heye, di Ehmed hene, Xelîl heye, Siûd li tembûrê dixe, Simaîl ew jî kev lê dixist ew jî baş lê dixe. Fewazê Sêman xweş lê dixe apê me yî. A maşallah gelek tembûrvan hene stranbêj hene. Birakî min xweş lê dixe. Pir in. Gelek. Ya vê ê dengbêjiya kevin heye, ew ê dengbêjî dibêjin. Ya ev ê miştergo ew Fewaz apê Fewaz. Ew berê şu mesela xirfanî ma xirfanî wûl. Ka li ku ye? Ew li malê gerek. Ew lê dixist berî demekî taban. Belê niha tê ji me re hinekî tembûrê xê. Serçavî. He? Di ber kar re stran xweş e, tembûr xweş e. Erê e. Ez ê ji xatirê ji temaşevanan bixwazim. Temaşevanê min ezîz mala we ava be. Heya niha we li me temaşe dikir. Li gundê Elî Goranê me bi hev re wextê xweş jî derbas kir. Spasiya we dikim û spasiya miletê gund dikim. Em ê xatir ji we bixwazin. Heya heftekî din li gundekî din em ê dîsa we re bin. Lê dawî de ji Amir jî di ber karê xwe re hinekî ji me re tembûrê kir. Kanî demên derbas bûne ka rojên şêrîn Ew dîtina me hevala stran û civîn Wek pelên darê payîzê Ketin û weşîn Çima îro ji min dûr e em ji hev dû qetîn Kanî demên derbas bûne ka rojên şîrîn Ew dîtina me hevala stran û civîn. Wek pelên darê payîzê ketin û weşîn. Çima îro ji min dûr in em ji hev dû qetîn. Roja min tal û giriye, şeva min sal e. Her carê hewtin bîra min bi min dijwar e. Hew hêviyên dilê min da bûne xeyal e. Tenê bûm gelekî zûr e wallah ne hal e. Roja min tal û giriye. Şeva min sal e Her carê hewtim bîra min bi min dijwar e Hew hêviyên dilê min da bûne xeyal e Tenê bûm gelekî zûr e Welleh ne hal e. Destê te sax be, gelek spas.